Eselamu aleykum. Kanala Raman vegeriya lê bi rengî nuh. Vê carê ez ê tenê vîdeoyên rêvebirin yan jî pîlankirina dem belav kime. Xwedê hezke her îne û ji ber her du kanalê zimanê îngilîzî û japonî ew heta niho jî rawestiyayne. Em ê behsa rêvebirina dem kine û bi vîdeoyê kurdî tenê bi erebî na ji ber ku Xwedê wa bistêne gelek kanalê erebî derketine yê tenê behsa rêvebirin û pîlankirina dem dike ez dibêjim kes ne hewcê gudayî. Ez nika tişkî nuh bidim kesê bi erebî tenê fêm dike lema ez ê bi kurdî tenê belav kime ji ber ku ez digerim ez tu kanalê bi kurdî nabînim yê pîlankirina û rêvebirina dem. Berî em behsa pîlankirin û rêvebirina dem kin û em çawa demê xwe bibihoyîne û em çawa pîlan kin û em çawa heqê her tiştkî û her keskî bidegê û berî hemû tiştî heqê Xwedê, nûga heqê xwe û nûga heqê xelkê dûa xwe. Lê berî vê hemiyê vê em destpêkê bizanin em demê xwe çawa dibihoyînin. Ji ber em bizanin ka şaştî li ku dê de heye û çi tişt rast e û çi tişt em şaş dikin, da nûga em guherandinê li ser bikin. Vêca kesê bivê dest pê ke, vê ji niho heta ku îna bê yan mobayl na bi lênoskî û pênosê çêtê, bi defter û qelemê çêtê. Tê çi bigê? Tu kû vere bila defterek û qelemek te re we da tu bizan her nîv saetê anê her saetê tu binivîstê ka te wê qas te wê nîv saetê anê wê saetê de çi kiye, wê demjimêrê de te çi kiye. Ji destpêka te radibe heta demê nivîstina te. Piştî hefteyî vêca tê nûga li wa dema binihêrtê tê bizan tê te her roj demê xwe çi da dibû, ka çi da demê te taze dibihoyîne û çi da çi vala anê tu dika tişkî bêh çêtê tê de bike. Hinek hene renga jî bi kar tînin di vê karî de çawa? Rengê kesê dikin ji tiştê olî re ango mêj anê xwendina Quranê. Rengê pembe dikin ji karê malê re. Heşîn dikin ji riya danê ji sporê re. Zer dikin ji xwendinê re û wisa. Ve hinge demgî ji xwendinê re bibihoyîne wê qasê wê qasê ji rojê zer dike. Reş dike ji sosyal medya anê ango Facebook, Instagram anê ka hîn çi bi kar tînin. Ez bêjim qê gelek ji xelkê ê gelek ji spiral deksawa ango ew wêneyê min ho danî ser şaşê ew dibêjine îngilîzî dibêjine spiral deks. Ez bêjim gelek xelk ve heya min her ku rengê reş ken ji sosyal medya re ê roja hemû reş derkevtê. Hingê xelk demê xwe li ser sosyal medya diqedêne û ser tiştê vala. Piştî hefteyî vêca tê bizan tê demê te çi da çi û kengê çi vala û tu heqê çi tiştî nadegê. Tu çi tiştî de miqesir e qusiyê te hene. Vêca em ê nûga dest bi pîlankirina dem kene. Demê nivîstinê rake halê xwe ew em kê nayê nêzîk bin. Ji bilî her ku vêca tu ji wa kesa wa yê radibin qiyamuleyl ew jî mane dikarin roj binivin. Piştre dem ji xwe re jî rake ji bilî demê xwanê û vexwanê û serşûştinê û şixul û karê malê, şixulê malê û şixulê her ku yek min zarok hebe û kevaniya malê wan ê malxiyê malkî we ekîd ew şixulê û ji dervayê malê hê ka çi qas dem dide xwe. Ez zanim gelek xelk hene dikarin 3-4 saeta ser Instagramê wen lê tu demin nadin xwe. Tişkî nakin ew xwe hejêken dû mobayl, dû telefonê û înternetê. Wek rêveçûnê, wek hema bes xwe dirêj ke bê ku tişkî ke rojê nîv saetê. Wek ku derkeve ji deva ser xwe biger. Hinek hej nivîsandinê û resim û wêneçêkirinê dikin. Ka her mirov ka hej çi dike, hinek hene hej şixulê tora û desta dikin. Û zilam ba gelekî hez ji golan dikin, diçin pê holê dileyîzin bi hevala re. Belko êk pirs ji min ke bêj ka eyê vêca me zanî em hewcê pîlankirina dem in û em demê xwe taze nabihorin lê ka vêca ez ê em ê çi bikine? Piştî 6 sala ji destpêka pîlankirina dem re û piştî min defter û qelem kar anî û min hinek applicationê ser mobaylê bi kar anî, ez dikarim bêjim we dilekî rehet ku tiştekî ji perê û pênûsê çêtir nînin. Defter û qelem. Wextê te bivê tişt ji bîra te neçe tu dikarî ke reminder anî ke minebih ser mobayl. Bes wek ku dîtî pîlankirina dem û meşarî'ê te û xwendin û nivîsandin û ka tu roja xwe de çi dike û ka te divê tu çi pêşeroja xwe de ke ev hemû per û qelem ji hemû tiştî çêtir e. Ev tiştê ez ê vê kursê de bêjim e, ez hêvîdarî min diviyam ez niho ji xwe re dibêjim xwezî wextê ez kiçik anê demê ez zanîngehê de hinga ev tişta ji me re bigotiya. Me gelek şaştî kirine û me gelek demê xwe vala bihorandiye ji ber ku me tiştekî ji pîlankirina dem nizanî. Vêca da kesê dî jî vê şaştiyê nekin û nekevin vê poşmaniyê de me ev kurse çêkiye. Li hêviya vîdeoya nû wen bi îna bê û silav.